Belê temaşevanên hêja mijara diyarkirina namzetê maseya şeş û namzetiya Kiliçdaroglu jî her wiha çend mijarên din girêdayî maseya şeş Nedîm Yamalı cîgirê Serokê Partiya Dahatûango Gelecek ji bo karên siyasî mêvanê min e ji Enqereyê. Silav bo te birêz Yamalı. Destpêkê de dixwazim bipirsim. Mijara Serokkomariyê di maseya şeşqolî de hatiye axaftin? Weşan xweş. Belê di maseya şeş alî de proseyeke derbasbûnê hate axaftin û her wiha lê di maseya şeş alî de. Gündeme gelmedi. Bunu, bunun için zaten seçim sürecinin başlaması tarihi verilmişti. Seçim süreci de başlamadığı için şu ana kadar Ji ber ku proseya hilbijartinê dest pê nekiriye di maseya şeş alî de mijara dê berbijêr kî be heta niha nehate axaftin. Birêz Yamalı niha tê gotin ku Kiliçdaroglu namzetê herî pêş e. Wekî Gelecek Partî ger namzetiya Kiliçdaroglu werê ser masê, dê helwesta we çi be? Şeş serok, maseya şeş alî dê careke din werin cem hev di civînên heta niha de. Altılı masadaki liderler tarafından açıklanacağını ve bu altı liderin buna karar vereceğini daha önce yazılı olarak da sözlü olarak da açıkladılar. Şu anda Kılıçdaroğlu'nun da ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun açıkça ben adayım dediğini duymadım. Min heta niha nebihîstiye ku Birêz Kiliçdaroglu gotibe ez berbijêrê Serokkomariyê me. Dê biryar ji maseya şeş alî derkeve û yek ji wan Heta niha çi biryar ji maseya şeş alî derneketiye. Baş e birêz Yamalı gelek civînên maseya şeşqolî çêbûn. Mijarên sereke ku di van civînan de hûn digirina dest çi ye? Niha li Tirkiyeyê pirsgirêkeke demokrasiyê heye û em jê gazin din sîstemeke seroktiyê heye, sîstema seroktiyê ku em jê gazin din heye û ev sîstem li Tirkiyeyê, Komara Tirkiyeyê berhema sîstema parlamenteriyê ya Tirkiyeyê tune kir ya sedsalan. Lewma îro viyana Tirkiyeyê ne ji parlamentoyê, ji kulliyeya serokkomariyê tê birêvebirin ku em nizanin ew viyan jî çi ye. Îro ev şeş mase, ev şeş partiyên ku li maseya şeş alî ji kevneşopiyên cuda cuda, ji rayên siyasî yên cuda cuda hatine ba hev û Armancên armanca wan a sereke ew e ku sîstema parlamenteriyê careke din vegerînin Tirkiyeyê. Hatin ba hev ji bo vê armancê babeteke derxistin û li gor wê babetê dê çaksaziya yasayî dê çawa were kirin li ser vê jî hate axaftin. Me xebatên xwe çêkir û li ser vê esasê me dawî kir. Em ê pêvajoya hilbijartinê de, roja hilbijartinê de, piştî hilbijartinê em ê çi bikin? Me em hemû me vana axaft. Du dîroka siyasî ya Tirkiyeyê de ku heta niha nehatiye dîtin ku niha ev Ev pêvajo ne pêvajoyeke hêsan e divê mirov vê qebûl bike. Îro partiyên ku rêxistiniyê wan ji hev cuda û îro ev partiyên ku rikeberê hevdû ne hatine ba hev ev ne hêsan e. Û bi awayeke serkeftî civînên xwe birêve birin heta niha. Mijareke din a girîng jî heye ji vê mijara ku Tirkiye dê çawa asayî bibe dîsa ev jî amadekariyeke berfireh û dûr û direj. Jê re dixwaze ji bo vê jî di civînan de bi serkeftî gotûbêj li ser vê meseleyê jî hate kirin û me bingeheke amadekariya bingeheke binaxaya vê mijarê me danî û dê li ser vê esasê jî li ser berbijêriya Serokkomariyê ku bernameya xwe amade ye ev şeş alî û bi awayek amade dê beşdarê hilbijartina bibin ev Birêz Cemalê dixwazim bizanibim we li ser wê yekê axaft ku proseya demokrasiyê, mijarên demokrasiyê hûn li maseya şeş de qise dikin. Cihê pirsa Kurd di proseya demokrasiyê ya Tirkiyê de hûn çawa dibînin? Tabii biz bütün Türkiye'nin birçok problemleri var. Haklarla, Gelek pirsgirêkên Tirkiyeyê hene wekî maf û azadiyê û pirsgirêk hene ku pêwîstiya wan bi çareserkirinê heye. Ya rast pêvajoyeke bi êş a di parlamentoyê jî dê hebe. Niha li ser van pirsgirêkan hemûyan îro. Bütün problemleri biz güçlendirilmiş bir parlamenter sistem içinde ve haklar ve özgürlükler alanında çözmeye gayret edeceğiz. Türkiye'de problemler var. Problemler Li Tirkiyeyê pirsgirêkên wekî pirsgirêka Kurdî, pirsgirêkên Elewiyan, pirsgirêka gelek alî û pêkhateyên din hene û pirsgirêka penaberan heye li Tirkiyeyê. Ev hemî di çarçoveya mafên takekesî û azadiyan de em ê çareser bikin van pirsgirêkan û dema em van pirsgirêkan çareser bikin him em ê hevkarî bikin bi hevsengiyên navçeyê û navxweyî. Bu maalesef tamamen ortadan kalktı. Bu konuda kazanılmış olan ve gelinen noktalardan bile geriye gidildi. Biz tabii ilk önce bu kaybettiğimiz ve gittiğimiz noktaları ilk önce eski haline getirmeye gayret edeceğiz. Daha sonra da Kürt meselesi, Alevi Belê, spas bo te birêz Nedîm Yamalê cîgirê Serokê Partiya Dahatû ji Anqere li gel me.